Îro li bajarê Qamişlo roj li Rojavayê Kurdistanê roja cilên Kurdî hate pîrozkirin. Backgroundekê ji we re bêjim. Di sala 2010an de dema ku li wê derê parlemanê biryarek stand, Sefîn Dizeyî wê demê wezîrê perwerdeyê bû, biryar stand ku roja dehê meha siyan bibe roja cilên Kurdî. Hûn dibînin ev jin û keçên me yên Kurd in li Rojavayê Kurdistanê vê rojê pîroz dikin. Hemûan cil û bergên Kurdî li xwe kirine hem zilam hem jî jinan. Ew rê û resm, merasîm ji aliyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ENKS ve hat sazkirin. Komîsyona Jinan di nava ENKS'ê de vê merasîmê bi rê ve dibe. Hûn dibînin hemû kesî û cilên ciwan li ber kirine û derketine derve li kolanê rawestiyane ji bo ku van cilên kurdî yên ciwan pêşkêş bikin. Îro rojek dîrokî ye li ser Kurda her çar parçeyê Kurdistanê em hemû Kurdê pîroz dikin. Îro Rojava em vê rojê li dar dixînin wek Encumana Niştimanî. Bi rastî em dixwazin keç û xortê me nîn û hatî cil û bergê xwe xweş nas bikin û ji bîr nekin. Weka roja cilên Kurdî em gelkî serê me bilind e bi va cilê me. Bi rastî em çiqas dixwazin herin em pêş bixin û ev jî turasekî me ye û ji seqafeta me ye û em naxwazin ev cilê hanê hûnda bibe çiqas cîrê nû jî werin em dixwazin bêhtir bitewirênin bi hek bi reng û hek. Cilê me kurdî jî gelkî xweşik in gelkî bedew in bi rengê xwe yî weka weka çiyayê Kurdistanê weka minzera Kurdistanê em bi rastî em gelkî ser.